Silav boy we tevdan şopîner û guhdarên Radyo Bûyer FM. Em xeleka xwe berdewam bikin wekî me da diyarkirin beşê xwe yê hevpeyvîniyê me behsa ruxsetkirina bîrên çandinê yan rêdana ku hatiye diyarkirin ji aliyê Rêveberiya Çavkaniyên Avê yan Mewaridê Maî li Herêma Cizîrê bo zêdetir em agahiyan werbigirin. Birêz Mûsa Xelef Hevserokê Rêveberiya Çavkaniyên Avê li Herêma Cizîrê wê li gel me be em ê bêhtir agahiyan jê werbigirin. Roj baş. Roj baş serçava. Roj baş. Destpêkê birêz Mûsa em behsa biryara we ya rêdana bîrên çandiniyê, ruxsetkirina bîrên çandiniyê bikin. Çima we ev biryar di vê demê de derxist gelo hûn nabînin ku hûn dereng mane di derxistina vê biryarê de? Destpêkê de em spasiya we dikin ev derfet we da me. Wekî hûn zanin di demekî nêzîk de me biryar da ji bo Rêdana vê bîrê çandiniyê. Ev ji kê em bêjin rêdana hinekî em nabêjin girkî bi dawî ket na ev nakê di ser hat de ev birê hat standin ser daxwaziyê cotkaran ê zêde di gor rewşa hewayê ya û ziwayiya ku herêm tê re derbas dibê ev biryar me stand. Ev biryar jî kê berdewam e heta dawiya vê heyvê. Bên heke jî ev biryar me dabûn dihatin sekinandin û ca kedî me dest pê dikirin. Ew jî kê sedem newê hebûn rastî. Ew sedem çi bûn ji heger hûn ji me re bibêjin? Ew sedem bêjin meselen destpêkê de destpêka mûsim de di heyva niha de heyva diha de biryarek hat standin ku di rêdana da bîrê çandinî were rêxistkirin. Ev biryar heta bi dawiya heyva em bêjin dawiya salê bû heta 28 heyva 12 bû. Ji bo em zanibin jimara bîra çend e, erdê ku ser wana kê werin avdan çend e, ji bo em zanibin jimara mazotê wê çend bê ji bo va bîrê hanakê. Ew ji kê girêdayê bi destaya Sadko bê ve. Ji loma divê ev ji ev re jimarê hanakî hemî wek bê gelek guhertin tê de çênebe. Ji loma ev biryar hat nestandin. Ev sedema hevnakê bû ku em ji zanibin bê çend litrê mazotê wê lazim bin ji bo avdaniya va erdê hanakê. Biryar kengî dikeve warê cîbicîkirinê di warê tenfîzê yan em karin bibêjin kengî cotkar dikarin ruxseta xwe yan rêdana xwe bistînin? Yani ev biryara rêdana di bîrê çandiniyê eva cara çara ye em biryarê distênin û tê vekirin. Ew jî kê wek bê rewşa ku em tê re derbas dibin ziwayî rewşa hewayê ser herêmê wekî dî jî kê daxwazî cotkara ji bo erdê xwe çandinî avdin. Eva çar cara ev biryara hate standin. Ev jî kê biryar me got me got tê sekinandin û tê standin li gor rewşa hewayê jî kê û li gor jimara mazot ji bo bizanibin em ji wan re dibêjin ev qa mazot ji me lazim e ji bo cotkara heta karibin avdaniya xwe bikin. Her avdanî reqemek ew jimarek tê danîn ji bo Sadko bê ji bo ew jî kê hezirê xwe bikin ji bo vê jimara hanakê eva milyonê lê mazotê amade bin ji bo çandiniyê. Em min pirsî birêz Mûsa kengî dikeve warê cîbicîkirinê yanî ji doh dema ku derket nafizin haketî warê cîbicîkirinê di kesên bixwazin ruxseta xwe çêbikin cotkar Dikarin serdana ku derê bikin û şert û merc hene, gelo şirût hene ku kesên cotkar yên karibin rêdana bîra xwe bisînin, çi şert û merc li pêşiya wa hene gelo? Belê, bi şert û mercê ji bo rêdana bîra ew nake divê wek wexta bîr heye, ev ya yek e, bîra înakê heye wê Wê pelê we pelika bênê bi navê cotkar ê ku dixwaze govî erdî henakê pelik bi navê înakê na jimara erd çend e çend donimê înakê hene. Wekî dî jî kê wê pelikekê ji komînê bênê ya gund wê bêjê tê re deynin eno ev ev cotkarê henakê cem me ye erdê înakê ê çendinî heye. Cihê bîrê dê were naskirin wê. Soz ew peymanek pê tê danîn ji bo cotkar û vêya bîraha nekî ji bo çandiniyê tenê wekî sûretek ji bo nasnamayî nakî ye. Wekî dî jî kê rêdan yanî te rixsayî nakê tê hezirkirin li komîteyê çandiniyê li her eyalekê. Her eyalekê komîteya çandiniyê heye beşê berhemê avê lê hene. Vê rêdana hanakê hezir dike va terxîsanekê dişiyênê rêveberiya cem me tê imzekirin, tê muhirkirin, biryar pê tê standin. Ev nakê şert û merceyê nakê ne, ji bo rêxistina ew rêdana di bîrê çandinî ye. Berdewam e yanî em bêjin hakî gor ev biryarê ku me standin em bêjin heta vê heta heyva dawiya heyva çarejikê ev terxîsa hinekê wê vekirî bê. Ez bêjim ev dawiya mûsim jikê hat piştê hinekê nima avdan jikê çêdibê. Baş e hûn ê mazot herwiha bizir û semad li cotkaran belav bikin gelo? Belê ev li gor va bîrê hanakê tê naskirin ji mara wanakê erda wanakê çend donim hene li gor wanakê tê eyarkirin li jimara litrê mazotê semadê tov ev hemî jî kê taban her yekê girêdayê beşekê ve. Em bêjin mazota girêdayê bi sed ku bê em bêjin tov girêdayê Rêveberiya zêdebûna tova wekî dî jî kê ji bo semadê wanakê girêdaye kompaniya pêşxistina ya çandiniyê. Ew jî kê tabe bi rêya me hemî tê belavkirin bi rêya komîteyê me yê çandiniyê. Em bên ser mijareke din biaxivin we du pendav xistine xizmetê, pendavên Bab el Hedîd û herwiha pendava Çilaxe. Çima we ev gav di vê demê de avêtin û rêjeya ava ku ji van pendavan digihêje erdên çandiniyê çiqas e? Wek ku em zanin rewşa ku em tê re derbas dibûn, rewşa ku herêm tê re derbas dibe, ziwayiya ku tê re em derbas dibin, kêmbûna baranê me ev biryar me stand. Tevî ku ava ku di va bendava de jî kê ne zêde ye, lê me biryar stand ku em karibin faydekê bidine va cotkara ku vê erdê xwe av bidin ji vê ava henekê. Me biryar stand me di wênehakê wek wek bê dîrasek çêbû hezir bû wek projeyekê wê ser di defa ser di av dane wê çêbibin. Yek xilas bû vê girêd em vê behsê sedê bendavê Babil Hedîd û Çelaxa dikin. 5 roja hate vekirî Îro saet 3 wê bi dawî bê wê werê girtin. Bi hezarê donima em bêjin ser her du bendava zêdeyî 4000 donim zeviyê ê genim bû ev derşî ev nakî hemî mametî yan jî kê zêdebûn genim bû. Ev vekirina ve bendava ji bo ku ev ava henekê bigî erdê çandiniyê û cotkar jî kê vê erdê henekê avdin. Me got me got zêdeyî 4000 donim ser ve her du bendava hatine avdan. Baş e. Birêz Mûsa em behsa kolandina bîran bikin. Cotkarên ku bixwazin bîrên xwe bikolin gelo derfet ji bo wan hene her wiha behsa şert û mercên kolandina bîran bikin Hûn ji me re şîrove bikin. Belê bi wekî em zanin rewşa ku em tê re derbas bûn me biryar stand ser asta destayî ji bo kulana bîrê çandiniyê. Belê. Wek em zanin bengeha çandiniyê av e. Heger av nebe çandinî jî nebe. Kêmbûna baranê, ziwayiya ku tê derbas bû, hişt ku em vê biryara hinakî bistînin ya em dikaribin vê erda hinakî av bidin. Biryar hate standin, jimara biryarê 21 bû, dîrokayê nakê 5 heyva niha bû 2021. Şert û mercê nakî hene. Em bêjin şert û mercê nakê Pîvana erd divê 100 donim bê kêmasî 100 donimî hebê ji bo bîrê ê ê bêjin kûrbûna hindik 150 kê donim divê ji bo bîrê ê herî kûr bêjin bîrê behrî. Wekî dî dê nefsî wî adiyê hanakê de bîreke dîtin nebê, divê navbîna bîr û bîrê mersîndorbûn navbîna wenakê 500 metro bê. Çê nabê bîreke dî me got werê kolan heger bîr hebê çê nabê bîrek dî werê kolan di nav wî erdî de. Ev nakê Cihê bîrê wê were naskirin, ehdasiyetê min bêjin wan nakî. Ev nakî şert û mercê nakî herî bingê esasî ne. Baş e. Di nerîna we de birêz Zamosa bi kolandina bîran re yan kolandina bîran dikare vê rewşa bibêjin ziwayî yan rewşa çandiniyê bi giştî li herêmê baş bike ji ber nebarîna baranê û ziwayiya ku çêbûye? Belê, em jî kê yanî hêviya me ev nakiye. Li gor rewşê ya ku em tê de derbas dibin ser asta herêmê Hemikî me ev biryastan kolana bîra ji bo em karibin ev cotkar karibin vê erda henakê av din. Wekî ku em zanin ev herêma me serê 80% xelkê wê nakî ser çandiniyê. Wek jiyana xwe dikin. Loma jikê ev biryara hinekê wê gelkî baş bê ji bo çandiniyê, ji bo şînayiyê, ji bo darê fêkiyê ku hene çandine. Ev hemî jî kê wê wê pêşxistinekê wê tê bê di warê zîraetê de, di warê çandinê de, di sewaldariyê de. Ev hemî jî kê wê wê wek bê wê gelkî baş bê, wê rewşa hinekê wê baştir bibê. Ev dawî yanî bêjin gelekî rewşê wê bandorayî hebê wê gelekî jî hebê li gor rewşê wek me got çandinî bê av nabe av herî bengeheke esasî ye ji bo çandinî û pêşxistina înakê tevî înakê jî kêm bêjin rê Avdana nû, em bêjin tu riqrey hedîsî ev nakê gerek cotkar ji kê ber çave derbas kî wê berhemeyî zêde bê, wê avbakê kêmtir, wê berhemekî zêdetir bibê. Tadariya av bi erdê wê kêmtir bê, karê semadê û karê derman jî kê bi rêya wê nakê werê belavkirin ser erdê henakê bi rêke baştir û faydekê baştir. Baş e. Ji loma dibêjim wekê nerîna me wê baştir bê. Em hêviya me ev nakê înşallah. Gelek spas Birêz Musa Xelef Hevserokê Rêveberiya Mawaridên Maî yan Çavkaniyên Avê li Herêma Cizîrê spas ku tu li gel me bû. Heger hûn bixwazin tiştekî di dawiyê de bibêjin fermo. Ez wekî hêviyekî min ji cotkar re heye ku heger bîrayî hebê bixwazê rêdan bike destpêka salê Ji bo ku werê naskirin çendî mazot jê lazim e, çend tov jê lazim e, çend sema jê lazim e. Rojekê bigihîşê yanî ê lazim bê yanî bigihî de. Wek wê ev jimare ev jimarê hanakê tên danî li gor va rêdanî hanakê va bîrê ku têne terxîskirin cem me. Ez dibêjim yanî heger ê ku bixwaze ji kê bîrekê bikolê biryar vekiriya, biryar berdewam e û çi alîkarî ji kê wekî em karibin ciware bikin. Înşallah texsîrî nake vê aliyê me de. Em bi hêvîna rewşeke baştir ser çandiniya me de warê. Spas dikin careke din birêz Musa Xelef bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdarên me piştî vê navberê em xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.